Partiya Wetan a Sûrî ji bo nîqaşkirina rewşa Sûriyê bi giştî û geşedanên ku li herêmê rû didin, komxebatek li bajarê Hesekê li dar xist. Komxebat bi beşdariya bi dehan nûnerên partiyên siyasî, Rêveberiya Xweser, şêx û rûspiyên Kurd û Ereb û saziyên civaka sivîl li hola Şetto ya bajarê Hesekê bi rê ve çû. Di komxebatê de rewşa Sûriyê, proseya veguhestina siyasî û pêwîstiya beşdariya tevahî pêkhateyan di wê proseyê û destûra Sûrî de hatin nîqaşkirin. Paşê Beşdarên komxebatê li ser mijarên navborê nîqaş kirin û teqezî bi pêwîstiya beşdariya tevahî pêkhateyan di avakirina Sûriyeke demokrat û pirreng de hate kirin. Ev civata hanê û civatê ê wek wê çêbibin piştî rûxandina rejîmê îstibdadê û hatina wek dibê bedîlekî bi rengekî nû Em hêviya me yanî xelkê Sûrî ev civatê şêwirmend, civatê şêwirê li her deverekê çêkin û her yek bi rengê gidbîni munasib ji bo avakirina Sûriya pêşerojê. Lê mixabin yanî têbînê me û mulahezatê me li ser civatê bi vî rengê hanê heta niha gelek bi fealiyatê xwe eger hizbî ne hizbî bi tirs û hesab nêzîkî mewdûat ne herî muhim û esasî di hundirê welat de bi dehê sala hatin veşartin û qeme'bûn bi tirs û bi hesab nêzîkî wê dibin. Ez dibêjim bêtir bi cur'et em nêzîk bibin û bêtir jî wek dibê bi zelalî em nêzîk bibin. Le'no pirsgirêk û qedayê di hundirê vî welatî de Ne hema aliyê qem'î tenê ew tiştekî gelekî muhim e, hemû pêkhatê di hundirê vî welatî de di vêya de wek hev bûn, lê hinek jî yanî wek kurd wextê ez dibêjim. Di van mehê de tiştekî zelal Sûriyê de pêş neket. Tiştê ku diyar dibe Heyet Tehrîr Şam tiştê ku li Idlibê dike tîne Şam de serenserî Sûriyê dixwaze bide rûnşikandin. Heyet Tehrîr Şam heç munezemagî di lîsta terorê de ye û Colanî jî di eynî wê lîstê de derbas dibe. Pekî ev çawa dewletekî îdare bikin yanî zehmet e û ne rast e. Yanî civakekî 13 sal di nava şerekî pir mezin de bû û hemû îmkanê xwe jî weke dibêjin seferber kir ji bo rojekê azad jiyan bike, rojekê bi keramet jiyan bike. Ev ê ku ev hetş anîne ser vê ser anîne Şamê jî van jî kêmasî kiriye yanî. في الدستور السوري القادم.